Gramera behuzur. Gramera behuzur ji aliye nivîs karşener özmen ve hatiye nivîsandin. Pirtûk liweşanxaneya lîsê derketiye. Berhem di cûreya romanê de cihê xwe digire û ji 216 rûpelan pêk te. Şener Özmenê ku xwe disperê bîranîn û deqên bênavên dinivîsînê, bi vê xebata xwe ve navend dike ku ji birek hemanan pêk hatiye radixê ber çavên xwînerên xwe. Gramera bêhuzûr a çaverêkirî xwînerên zîrek û rexnegirên dest bi kerf ve dixwîne. Roman bi zimanê kurdî zaravayê kurmancî hatiye nivîsandin. Nivîskar bi xwe jî di romanê de li rolekê digere. Çend pirtûkên Şener Özmen evin. Rojnivîseke Spinoza, pêşbaziya çîrokên neqediyayî.